Ji bo dîtina bajarê pîroz em ji xerpetê bi ferîbotê derdikevin rê. Vê rêyê me bi taybetî pejirand. Ji ber ku me xwest di riya xwe de em simît bidin qeqlîbazan û çayeke vexwin li hemberî xwezaya Mûzûrê. Qeqlîbazên birçî simîtan ji destê me direvîne. Bajarê ku bi dar, çiya, newal û xwezaya xwe mirov matmahî dêle. Bajarê herî bi ewleyê Kurdistanê ye. Di nava çar çiyayan de wekî bihuşteke cih digire. Belî îro em li bajarê Seyid Riza li Dêrsimê ne. Dema bi ferîbotê em rê digirin li aliyekê xwe em qeleha pertekê dibînin. Qele li ser çema Muradê li ser girekê hatiye avakirin û hê jî bi heybetiya xwe li me dinere. Dema ku hûn ji eileyê zê derbasî pertekê dibin, ev qeleya ku nihal paş me dibîne wekî qeleya pertekê tê bin avkirin wê bi were hevatiye bike. Qele nayê zanîn ji aliyekê ve di kîja dîrokê de hatiye avakirin, lê piştê ku çema Muradê axawî kêm bûye, ev qele jî wekî giraveke li ser avînayê. Em li navçeya pertekê peya dibin û berê xwe didin navenda Dêrsimê. Bajar jorê ava Feratê ye. Bakur û Rojavayê Dêrsimê bi çiyayên Mûzûrê. Rojhilatê wê bi çiyayên Bîngilê û Avaperî. Rojavayê wê jî bi gola bendava Kebanê ve dorpêçkirî ye. Gelek stran li ser vê bajarê hatiye çêkirin. Lê stranên taybet li ser ednîgariya Dêrsimê heye ku dibêje Dêrsim di nava çar çiyayan de geleke tê zanîn. Em jin navçeya pertekê ber bi navenda Dêrsimê derketin rê. Dema ku em derketin rê jî me wekî bihuşteke cêke xweş dît. Çi ew? Namên paş min dibînin. Rastî jî wekî bihuşteke ye.
Dema ku Dêrsimê geriyan hûnê resmên bi vî rengî ku mirov şaş û mat dihêle jî şahidî dikin. Dersim vardı çorkoğda, dersim vardı çorkoğda, verde kolu sazanoda. Hızır dersim kore kırı, zu yaramın atede. Hızır dersim kore kırı, zu yaramın atede. Zu yaramın atede. Bajarek wek zêrên veşartî di nava Çiyayan de ye. Di nava dar û berê şinhayiyan de xuyanakê Dêrsim. Wekî hemû bajarên din ya Kurdistanê û taybet ya Bakurê Kurdistanê, gelek şaristanê li vê bajarê bicih bûne û borîne. Dêrsim bajareke biçûk e. Nêzîkî 7,000 kes li vê bajarê dijî. Ji sedî not Kurdên Elewî ye ku bi zaravayên kirmanckî diaxivin. Dema ku hûn li bajarê Dêrsimê geriyan hûnê rastî peykerek hebin. Ew peykerê Seyid Rıza yek ji serhilderê Dêrsimê yê Seyid Rıza ye. Seyid Rıza di sala 1938 de bi 6 hevalê xwe ve ji alî hikûmeta Tirkiye ve têdarvekirin. Di nava wan 6 kesan de ku rêwê jî cih digire. Seyid Rıza di dema pêvajoya darvekirina xwe de gotinek wî navdar heye. Dibêje min li hember dek û dolabên we derneket, ev ji min ra bû derd. Lê min jî li hember we serî netewand, bira ev jî ji we re bibdet. Li navenda Dêrsimê cihê herî navdar û tê zanîn ev dere. Seyid Rıza û gelek hevalên wî di sala 1938 de li hemberî asimilasyon û şerê li dijî wan hate destpêkirin serî hildanê. Bi hezaran kes hatine kuştin. Serhilderên Dêrsimê Seyid Rıza û hevalê wê jî ji alî hikûmetê ve hatiye darvekirin. Piştê wê li Dêrsimê peykerê Seyid Rıza hatiye danîn. Ji bo kesên biyanî ku ji derveyê bajar tên Dêrsimê niha jî cihê serdanî ev der. Zu yaramın atede. Di baweriya Elewiyan de ji bo ibadetê mekan nepêwîst e. Her çiyan, newal, çem ji bo wan xwedî taybetmendiyeke û cihê ibadetê ye. Ji xwe xweşikbûna ev olê jî ji wê tê. Ji wan yek jî ziyareta gola Çetoyê ku li navenda bajar cih digire. Berê temaşevan hêja geramaya Dêrsimê berdewam dike em navenda Dêrsimê neha. Di olû baweriya Elewiyan de gelekê cihên pîroz hene. Ji wan jêk jî gola Çeto ye. Gola Çeto wekî ziyareteke ji bo Elewiyan li ser çema Pulur û Muzrik û gîştî hev li wê dera cih digire Gola Çeto. Wekî ziyareteke te bi navkirin û di olû baweriya Elewiyan de wekî mekana Xizir te bi navkirin. Gelê Elewî gej de xwedê daxwaziyeke bixwaze an got daxwaziyeke xwe bîne ziman tê vê dera findek li vê dera vê dixe û li bin vî ziyaretê datîne ev findek. Piştî ku kesê ku hat li vê dera finda xwe daxwaziya xwe li vê dera anî ziman û danî kir vê dera îjar jî derbasî vê kelekê dibe. Li vê derê jî ciyek hatiye veqetandin kesên ku daxwaziya xwe li vê dera kir tê li vê dera daxwaziya xwe îjar pêve dike û tîne ziman piştê wê dibêje ev qebûl dibe. Ger vê qebûl kirin jî tê îjar li vê dera ev jê ve dike û davê jî temaşevan dikir.
Aleviyan de gelek cihên pîrozine gola çeto kuname ve savî kir jî yek ji wan e. Li gorî gelê Alevî me ra par vekir û dibêje dema ev mekan li xwarê bû ango bin çemê bû. Li wê dera findek veketiye. Piştî ew find veketî şûnde gelê Dersîmê çûne li wê dera semah girtine. Piştî ew semah hatiye girtin şûnde jalê gelê Dersîmê ve ew mekan wekî mekana gola çeto hatiye binavkirin ku mekana Xizir jî tê binavkirin. Ji wê rû şûnde jî ev mekan ji bo Aleviyan ciheke pîroz e. Bajarê Dersîmê bajareke Aleviyan e. Kurdên Alevî li vê bajarê dijîn û ji sedê îno karin bibêjin ku bi zaravayên zazakî daxivin li vê bajarê. Her wiha di çand û baweriya Aleviyan de av, ax, xweza geleke pîroz temaşevanên hêja. Çemê Munzurê jî yek ji wan cîhanê ku ji bo Aleviyan geleke ciheke pîroz e. Ji bo Aleviyan me got pîroz e ji bo kesên ku ji dervê bajar tên jî cihê serdanê evder. Her wiha li ser newala Munzurê 1583 nebat tenê li vê deraye û tenê li ser vê newalê şîn dibe. Çil û sê giyahenê ku tenê li ser newala Munzurê şîn dibin û nekarin van giyan li ciheke din bibînin. Bajar bi rûbar, kanî, newal, dar û ber û heywanên xweserî êvan deveran ku li her cihê tinene geleke balkêş e. Newala Munzurê geleke dewlemend e. Ji ber vê dewlemendiya Munzurê havîna nüfusa Dersîmê du qatan zêde dibe. Em li ser rêya Dersîm ova jî xêne. Dema ku ji bo gera xwe li ser rêya Dersîm ova jî xê derketin rê hûnê xwezayeke bi vî rengî û dewlemendiyeke bi vî rengê bibînin temaşevanên hêja. Niha cihê ku miftaş bin dibînin em ser rêya rêne me wesayeta xwe dasekinandin û me vê bihuşteke xweşik dîn. Van cihê ku hûn dibînin gözê ango çavek tê binav dike di Kurdî de. Ev av ji çiya deherike tê û dikeve nav ava Munzurê. Ava Munzurê xwedê dike van çavikan. Me niha yekê dît lê li gorî tê gotin nêzîkî çil gozik ango çil çavik yê bi vî rengî heye û ava Munzurê xwedê dike van çavikan. Di her demsalê de ev derxweş e. Lê biyame hûn havînê bin û havînê vê bihuşta xweşik bibînin û şahidiyê li dê bikin. Em li ser rêya xwe rastin şikeftek û çavekên halborîtin. Tê gotin şikeft navê xwe ji gundên halborî digire. Ava Munzurê li dora çiya ziviriye û ji xwe re rêyeke ava kiriye. Ji ber wê geleke cêke balkêş e. Lê zehmete ku mirov bifikire li cêkê weke bihuşteke qetliyamekî hovane pêk hatibe. Bajarê Dersîmê her çi qas bi dewlemendiya xwe ya xwezayê li pêş ve jî di dîrokê de jî cihekê wî cuda heye. Di 1938 de
Piştî ku serhildana Seyid Rıza pêkat şûnde li vê bajarê operasyoneke mezin pêkat. Di vê operasyonê de gelek jin û zarok jiyana xwe ji dest dan. Kesê ku ji ber operasyonê xelas bikin ketin van şikeftê ku niha li paş min dibînin wan maxereyan lê li hember wan operasyon berdewam kir. Hezar kes li wan gule hate reşandin û kesên ku xwestin ji gule xelas bikin xwe ji wan zinaran avêtin xwarê û ketin ava munzirê û dawî li jiyana xwe anîn. Ji wê rojê şûnde her kes tê vê dera û serlêdana vê derê dike û wan kesan bibîrtîne. Dersim var da çok oldu, dersim var da çok oldu, verde kulu sazın oldu. Hızır dersim kore kırı, zu yaramın atede. Hızır dersim kore kırı, zu yaramın atede. Bajarekî diwarê Sûrûştî de gelekî xweşik e. Bi gözeyên xwe ku wekî serek kaniyan e, li ciyekî çirkanî bi hev re ji bin erdê dertên û diherikin. Jê re dibêjin göze, ango bi Kurdî çavik. Berhemekî xwezayî û hêjayî dîtinê ye û ji xwe her sal bi hezaran mirov ji bo dîtina van deran serdana bajêr dike. Ger hûmên bajarê Dêrsimê heta ku serdana Ovacixê ango pilûrê nekin, gera xwe bi dawî nekin. Geramaya Dêrsimê berdewam dikem hew didin ku xwezaya Dêrsimê bi we bidin nasîn û bînin ser ekranê we. Piçek baran jî dibare lê me ewlehêya xwe girtiye em car di gera xwe didomînin. Niha jî em li Ovacixê ne ango pilûra Dêrsimê ne. Pilûr ango Ovacixa Dêrsimê ji heft navçeyên yekê Dêrsimê ye û 65 kilometre ji navenda Dêrsimê dûr e. Kesek ku bixwazin bên Ovacixê divê hineke rê bigirin. Piştî ku hûn hatin Ovacixê bûnê wêneyeke bi vî rengî bibînin. Ji ber ku Ovacix bi göze ango çaviyekê bi vî rengî ku rih dide muzrê tê zanîn. Ji wan yekşî niha li paş min e. Ev çavik ango gozik rih dide çema muzrê. Av ji çiyayê muzrê tê û dikeve ev çavikê û rih dide çema muzrê bi vî awê ve diçe. Piçek baran jî dibare lê gera me car dimerde.
Her wiha temaşevanê hêja ev der taybetmendiyekê wê heye dergeha Mûzir Baba ji tê binavkirin ji bo vê herêmê. Di çanda Aleviyan de ji xwezayê bigirin av, çem, çiye hemû boatê, hemû rihêwanê ye. Ji bo vê yekê ji kesî ku tê vê herêmê daxwaziyek wê hebe çapûteke têne bi vê vegirê dide û daxwaziya xwe tîne ziman. Mego li Dêrsimê di her gava ku hûn bavêjin de û rastî ziyareteke tên. Ji bo Alêwiyan cî gelek pîroz e ev der. Niha jî mêvanek me heye. Dursun Demirtaş mamoste ji Komelê Alêwiyên Demokratîk wê ji me re behsa Alêwîtî bike û behsa ziyaretên ku ji bo Alêwiyan çima pîroz e wê neke vê mijarê ji me re vebike. Mamoste merheba. Gelo dikarin behsa Alêwiyan bikî. Çi pîroz ji bo Alêwiyan? Alêwiyên Dêrsimê çi taybetî wan heye? Adısma Xêramê. Aleviya Dersim'in, Kızılbaşı'nın Dersim'in ma ra hakibamı. Aslında ra hakibamı, yani hak yok. Bele. Hak yok. Alevi'nin peyzün namı vuruyor. İmama Bren'in ma tırın kalkın ma batını ki kalı belara ve nikama ra hak değil. Hak yok değil mi? Sıva o kalı bela Dünya ke kurmus piya harde devres ke amu verte ara nika na ra hak esta. Sare dersimi ki hatta nika na ra hak zaniye verdan hatta nika yena evro mami mita sime ana Fatma de mumi ho sele ho fisterazi duayı keme serva kami duayı keme serva harde devre serva millet serva kome ho serva ciranlı ho serva dobonlu ho. Gelo ana Fatma çima pîroz e ji bo Alêwiyan? Nika Ziyaretek çima olsa pîroz e? inancı itikate made her sime ho futsal ho. İtay ki ana Fatma dersi dimamı yani ma Hasan Hüseyin ayrı atıf kırdı. Hem namı dozu aslında. Ama azvan her çime o mare ma itikate mara göre kutsalı. Sıkı eve o keniyor. Hava keniyor. Harde devres keniyor. Hayat niye ben? Hayat niye ben? Onun için imama işte Dara de Uliye, Pulo Gers, Koe Bej, imare Pierpia kutsali. Hatta
Verendine ma ki duayı kerdine vatene ya hak ya Hızır. Vergi verdi, vergi yasam mı verdi, mor bepreme verdi. زور سپاس مامۆستا ساڵحی مالیاوە سپاس کێنە بێت تەماشەوانی جا گەڕامەیە دەرسمێ گاو بگاو بەردەوام بکە Dersîm duwarê xwarinê de bajareke nepêşketiye. Pir curê xwarinê tune li vê bajarê. Sedema wê jî dema hûn ji dersimiyan dipirsin dibêjin. Maka me ji şerê ku li hember me firsend dîtiye ku em bi xwarinan re eleqedar bibin. Ev gotin pişrast dike û gotinekî geleke dilsoje. Xwarinên herî bi nav û deng yê Dersimê, kifta hazirlop, zerefet an got babiko. Hindek jî dibêjin pargaç. Xwarina herî bi nav û dengê ku ji hevîr, mast û sîrtê çêkirin. Geleke xweş e. Lê mixabin li ciyek û van xwarinan û bixwin li Dersimê nîne. Lê ji bo xwarina masiyên Munzûrê ciyeke gelek xweş li vê bajarê hene. Berê temaşevan hêja gêramiya Dersimê berdewam dike. Em ê jarî ji bo xwarinekem hatin cihêkî xweş û beş. Niha jî xwarina Dersimê bi were parve bikin. Lê li vê bajarê xwarina herî zêde bi hevîr tê çêkirin. Hevîr rûnê malê û bi qelî tê çêkirin. Cir dibêjin sîrê sêlê û zilfet. Lê van xwarinan û nekarin cihê li derve bibînin. Ji ber ku di malan de pezê tê çêkirin. Gel hûn hatin Dersimê divê hûn masî bixwin. Çima masî Dersimê bi nav û dengê ji çemê Munzûrê tê merdesê me û tê ber kesên ku bixwazin tên vê dera û vê bajarê vê masiyê dixwin. Nav mamosteyeke xwesteyeke li kêleka me ye ew ji me re behsa masiyê Munzûrê bike. Lê mamoste ev taybetmendiya masiyê çi ye gelo masiyê dina? Ya ferqa wan çi ye? Ferqa ve doğal yetişmişti. Pe xwarina xwe pe çelê yavrî vana besemişti. Ama bu masiyedin yeme bana hazır. Yem dojun havuzan da pegirtine ötürü yetiştirmiştik ama doğal ve peki xwarina bitire girdiği tevi hali yani bu organik yani babalığa. Mersi ki bir nava çene Munzûrê dibêjin masiyê deqê sor ve kırmızı benekli balık dibêjin ya. Ew bi nav û dengê dime. Hem düşünün cihanê jî. Ew çi masiyê gelo xas bi nav û dengê? Ev şu anda ne kadar yasak. Kesbi Çi ferqa wê jî masiyê? Ya ev jî doğal yetişmişti. Ev jî toraviye yani. Ama ev alabalık yani ev ki Munzûrê yani doğal diyor ki evet çünkü siraha meşhur bitire alabalık meşhur yani. Ev jî xwarina xwe yani yetişmişti. Berê ji bo wî taybetmendiyê ku xwarin dixwe û Evet, ev jî xwarina xwe çêdiyor. Bu taybet ev masiyê. Yani Na tê ji me re vê masiyê çêkî ev masiyê soğan dibêjin ya? evet, karabalık. Karabalık. Ji çemê Munzûrê tê temaşevanê ce ev masî wekî karabalık tê bi nav kirin. Na ji postê min vê masiya ku ji çemê Munzûrê hatiye girtin û hatiye vê dira ew ê ji me re çê bike em ê digihînin sesefeyê.
golanda ketim var bum ve günü ketim Gel cananda ketim var bum ve tevriketim Duyemim bu ye piroz Kurdan rası lavhatım Duyemim bu ye piroz Kurdan rası lavhatım Gülhene, gülhene, gülla ser gullan hene Gülla penirin ahvazım, gülla kaner kız yene Gülhene, gülhene, gülla ser gullan hene Gülla nergiz ahvazım, gülla kapenir yene Vekati va pekte şevla xeser amade Nevroza min bimeçe xelata te baharte Vekati va pekte şevla xeser amade Nevroza min bimeçe xelata te baharte Gülhene, gülhene, gülla ser gullan hene Gülla penirin ahvazım, gülla kaner kız yene Beytema şevan heja em nahajî li gundê Pertekê yek ciwan Celadorê em li wê derane mêvanek me hunermendekî hêja mêvanê me ye hunermendekî ji Dêrsimê Ayşe Şavaklı mêvanê me ye û bi stranekî xweş me ma xwe kir taybet em stranê xwe bidomînin lê em dixwazin piçekenek behsa xwe bike ji ber ku stranê gelek xweş dibêje bi zimanê kurmancî dibêje dixwazin piçekenek behsa xwe bike behsa hunermendiya xwe bike û behsa vê tembûra xweş ku tu çawa lêdanek behsa bike Kurd Ji xêratin Temburamı ez zarbûm min xepexe kutaho kir bavê min ranî İşte min xepexe kuta Paşê çûme festîvalan Pertek işte Dêrsimê paşê Amedê Newrozan paşê işte çûme Avrupayê festîvalan Belê Vêla jî min albûma xwe derxist Sala çûn derket ne salmatê Erê sala çûnê derxist Çend strandavî me de heye Ne ne hepte değil ne hep dede heftiyê min du tane anonîm te bixûne bisandiye Erê Te Vajî ji min me re pexe bibêjî. Eş xwênekê gohdar kir çêkiribû Erê Ev yeka dir gohdar bikin na Erê em na değişeke bibêjnê Tamam te kerem pûsa be Ey sağ olun Sultan Çin'e sere tevnamın Donu keçinemin Devdu imamın İyi şef piremin Ketne xevnamın Şabu şabu şekre şamme Heli dilemin Ali piremin Şabu şabu şekre şame Heli dilemin Ali piremin
Em bi vê dengê xweş xatir ji Dêrsimê dixwazin û ji bo rêwîtêkê din û ji bo dîtina bajarekê din derdkevin rê. Bir sultan hiva sere şevamın Tika sere sıbe davdu imamın İşev piremin ketne xevnamın Şabu şabu şekre şamme heli dilemin Ali piremin Şabu şabu şekre şamme heli dilemin Ali piremin